Silav xirxirokên Histû TV'yê ez dîsa bi dersek nû bi bernameya Teq û Reqê li hemberî we me. Îro em ê li ser rîtma wehde bixebitin. Wehde dîsa rîtmek erebî ye. Bi kurdî tê maneya yek. Heta niha rîtmên ku em xebitîn Karaçî, Melfûf, Xelîç hemû doh li ser çar bûn. Lê aniha cara yekem em ê çar li ser çaran bixebitin. Ez ê pêşî wek her tim konakola rîtimê bikim. Dum tekka tekka tak tekka tekka tak tekka dum tikka tikka tak tekka tekka tak tekka dum tikka tikka tak tekka tekka tak tekka. Wek ku hûn dibînin min çar car li destê xwe da. Yek, do. Çar. Dum tikka tikka tak tikka tikka tak tekka. Îja lêxistina wê jî gelek hêsan e. Ji bo ku tenê dum û takên ya rast û ya çep tên bikaranîn. Dum tikka tikka tak tikka tikka tak tekka. Lê li vir hin deng hene bilind in hin deng nizm in. Dum tikka Ka tak. Ev der bilind e. Ka ka tak ka. Ev der jî. Niha hêdîka ez ê nîşanî we bidim. Ez ê heta nêvî lê bidim. Dum ka ka tak heta vê derê. Dum ka ka tak. Dum rast çep rast çep rast. Dum rast çep rast çep rast. Dawiya wê em binêrin, teka teka tak teka. Teka teka tak teka. Ciyê bilind ew der e. Teka teka tak teka. Bi tevahî. Lê vê heftê êdî dersa çaremîn e, ez dixwazim hinek din zorê bidim û hinek din rîtma xwe bixemilînim. Ev dûm teke teke tak teke teke tak teke em dikarin bi şiklekê dûm reka teke tak reka teke tak reka lê bidin. Hinekî din oryantal, hinekî din xemilî. Pekî rak çi ye li wir? Ez ê wê nîşanî we bidim. Rak pir hêsan e. Bi tiliyê îşaretê dest pê dike û pê piştra gustîl û destê rast e. Yek, do, sê. Îşaret, gustîl, rast. Yek do sê, yek do sê, rak, rak, rak. Îca em ê ev rak bixin nav rîtma wehde. Ew çawa bû? Dum teka teka tak. Ez dixwazim wê bikim dum reka teka tak. Dum, rak, ka, ka di destê çepê de ye. Em heta ku derê hatin dum, rak, ka. Dum, rak, ka. Ta, ka, tak. Dum. Dawiya wê jî reka teka tak reka. Reka teka tak reka. Rak çep rast çep rast rak çep. Ez ê niha girêdayî hevdu bikim dûm reka teka tak reka teka tak reka. Dum reka teka tak reka teka tak reka. Hinek bilêz. Ka em binêrin rîtma wehde bi stranê çawa tê lêxistin. Ka bişîne. Dum teke teke tak teke teke tak teke dum teke teke tak. Xirxirokên hestûyê em dîsa hatin dawiya dersê. Pirsek we, daxwazek we hebe li bin vîdeoyê binivîsin, şîrove bikin, vîdeoyê biecibînin û bibin aboneya kanalê Hestû TV. Em ê dîsa hefteya bê hevdu bibînin, bimînin xêr û xweşiyê de.